Bawer bikin çêkirina zelabiya wekî her sal yanî em pê rad bîn gelek cûrê zelabiya em çêdikin. Ji wan em dîf navê xwe dibêjin yê zelabiya hejîr ma hey eva girover. Tama Nutellayê jî ma hey û ya adî ya hey. Her wisa bomî ma hey bes no berdest e. Zayden ev zelabiye em bêjin evê zelabiya tirkî qit'a wê ya mezin e. Û zayden ev zelabiya dî jî ma hey ev e. Ev e jî her tirkî ye bes qit'a wê ye biçîktir e. Belê. Û zêdebarî ev zelabiyê dîtir jî, ev zelabiyê dîtir jî ev e jî ma hey dibên evê helaqa biçîk. Belê. Ev e jî her li def me tête çêkirin. Yanî ev corê zelabiyê hemî li def me têne çêkirin. Bar bike pêkhateyê zelabiyê ez bêjime te heker li şirînahiyê nebîtin hindek şên bi xwe li mala jî çêkin bes pa cara dibêjin qiyasê zelabiyê li def me bi xwe dixwasin yanî ore, zeyte, Hêke, dûbe ye, ew ji bo pêkhata pêk têtin. Belê. Bawer bike ew li dîf rexbeta xelkî dimînîtin, bes li def me bi xwe heta pênc cûrê zelabiya em çêdikin. Zelabiya Nutellayê ma hey, zelabiya fisteqê ma hey, zelabiya zer ma hey, ev zelabiyê sor me yê teyn. Eva newê zelabiya hemiya em li vêrê çêdikin. Belê. Bawer bike beqlawa jî weke her sal beqlawê jî ez bêjime te bi kirê xwe yê xosê hey. Ew jî dimîn te li ser corê di beqlawê. Beqlawa gîzê ya hey, beqlawa fisteqê ya hey. Ew dimîn te li ser heza bi kirî mesela vê têtin dikirîtin. Ka beqlawa fisteqê divêtin an ya gîzê divêtin. Xwedê ew dimîn te li dîv cihî. Wekî dî zela bîye ez bêjim teklîfa zela bîye heta rodekî bêjime te li ser memelê giran rastî kin. Bes zêdebarî wê kemiyê jî meselen dî fî qebarê derdikevîtin. Hîçekê em şên bêjin ku mirov keta di bozorî de erzantir rastî din. Yanî mirov şêt vê gavê li def me ku def hindek cihê diye vê bêjime te heta kîloyê 4000 difiroşin. Def me ne. Sero cimleyê em firoşin em kîloyê bi 3000 firoşin. Corê zelobiyê dibêjinê zelobiya bomî xwe şikilê bomiyê vetin. Eva şitî tibla şehdê ya miroviyê hindek wî zorekî dibêjinê. Ew bara pitir heza ser wê hey wekî dî jî evê dî şêwekê am yanî ew dimî tel dîf heza bikirî. Herêkê hezeka hey û hez corekî diketin. Bes ba bahra pitir ew çîtin eva me amaje pê kirî.